Letîf Nêrweyî peyvdarê Civata Navendî ya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê kiriye. Em ê bi hev re wê pirsê nîqaş bikin. Belê kak Letîf ev demê te baş. Di daxuyaniya beşek ji endamên wefdên danûstankar ku di niha de ber bi hola civînê ve çûn behsa vê yekê dikirin ku wê ev dawî civîn be. Werwa Mihemed Ehmed Emîdarê Giştî yê Girtûya Îslamî ya Kurdistanê jî got yanî eger ev pirse neyê çareserkirin vê parleman yeklayî biket. Nêrîna we wekî yeketî li ser vê pirsê çi ye? Zor spas kak Şiwan. Bêguman Yanî her pêwîst e ev ev kombîne yan dergehekê veket yan ew dergeh bi temamî bête dayexistin çimku Herêma Kurdistanê di rewşeka pir alozî we pir qeyran de ye we dewrûberên Herêma Kurdistanê jî di nav agirekê de ye. Yanî berî du mehan dengê nerazîbûna wî xelkê hebû ku Çi mûçe nebû yan fermanber nebû yanî mustefîd nebû ji dam û dezgehên hikûmetê bi taybetî Çînê gencan berev dervê welatî koçber dibûn û dengê wan dengê nerazîbûnê bû. Niha ev rûka ev kombîne tête kirin dengekê nerazîbûna sertaserî li Helebçe û li Xaneqîne we heta digehîte bajarê Zaxo êkdengiyeka cemawerî heye û ew bi taybetî jî ew cemawerê mûçexor eve metirsiyeka pir mezin e û deng ne her dengê dengê nerazîbûnê ye, ne her halçûnek e, ne her tinê daxwaza mafên xwe dikin yanî dirûşmên tund û dirûşmên cidî hene û halçûneka cidî heye û nerazîbûneka cidî heye lewma Eger dergeh bi temamî neyête vekirin bo çareserkirinê, eger cidiyetek û niyet paqijiyek nebît bo bo çareserkirinê, ez bawer im ev rewşe dê çite qonaxeka pir metirsîdartir. Çunku kartên pêz yên Herêma Kurdistanê hêdî hêdî yê berev lawazbûnê we nemanê diçin. Qeyran wekû nexweşiyê ye eger zû çareser neket çend paş bikevît pir aloztir dibît we li dawiyê çawa nexweşiyê çareser neket dibîte sedema giyan ji destdana mirovî bo bo muesisata jî we bo rêkxirawa we bo Dewlet û hikûmraniyê jî her pî şêwazî ye. Eger qeyran nehêne çareserkirin dê bîte sedema hilweşandina wê wî pêgehê yan wî bingehê yan wê rêkxirawê yan wê hikûmetê. Lewma em ê dibînîn ku Herêma Kurdistanê ew kart neman. Caran me behsê wê çendê dikir rewşa Herêma Kurdistanê avadaniyeka baş heye. Niha avadanî nema. Berê de me digot rewşê aboriyê xelkî baş e. Niha Rewşa aboriya xelkî nemaye. Berê da me karta pêz ya hikûmet û hikûmraniya Herêma Kurdistanê cemawer bû. Cemawer pişt û penê hikûmraniyê bû. Niha cemawerî xwe cida kir we peyama xwe û dirûşmê xwe bi aşkirayî bilind kir. Berê da li dema kêşeyê li Bexda hebû. Nek wekû Kurd, yanî pêkhatên Iraqî, pêkhatên Iraqî piştevaniya Herêma Kurdistanê dikir. Niha berê de dema gel gel Îbrahîm Cehferî bû yan gel Malikî bû leyenên din yên Şîa piştevaniya gelê Kurd dikir. Niha nek pêkhatên Şîa belkû wekû cemawer di dijayetiya Herêma Kurdistanê dikin. Berê de li dewrûberê me bi rengekê dî bû, niha em dibînîn Rewşa têkeliyên me digel dewrûber û heta digel parçên din yên Kurdistanê wekû pêwîst, wekû timûha xelkê Kurdistanê nîne we lewma ez bawer im eger evro yanî nûçeyekê mijdebexş, xeberek û peyamekê mijdebexş nebît, rewş dê çite qonaxeka pir alozî ku çareserkirina wê renge demekê zor we qurbanîdaneka zor we wextekê zor We mandîbûneka zor pêwîst bibît heta bête çareserkirin. Belê, li gor we dê ew qonax ew qonax be wekî cenabê te behs kirî vê dergeh bên vekirin. Yanî dê ew qonax be êdî ew dergehên ku cemawerî bi rûyê aliyên siyasî de vekirî careke din wan dergehan ji aliyên siyasî û bi taybetî ew aliyên ku nayêne jêrbar. Rewşê çareser bikin dê dayexît. Belê bibûre dengê te her çende baş nagehîta min. Lê eger ew derge nehête vekirin ez bawer im cemawer dê wan dergeha bi rengekê dî veken. Eger ew derge yan ew dergehê bû cemawerî neveken ez bawer im cemawer dê dergehî veket. Yanî wesa diyar e, wesa xuya ye ev helçûn e û ev cemawer e, ev ev helçûna cemawerî, ev xwenîşandan û mangirtinên cemawerî, ev dirûşmên cuda cuda yên cemawerî ne tenê daxwaziya moçeyê xwe dikin, peyamek e bi wan boçûnan ku we hizir dikin eger rewş berev aloziyê biçît rengê duîdareyî dirust bibît. Ev cema cemawerî vê helçûnê ve xwepîşandana eve rapirsiyeka xoriska heqîqî ya meydanî ya rojane ya cemawerî ye. Cemawer bi van xwepîşandana û yan van mangirtina peyameke bo layenên siyasî jê re dibêjît her layenek bixwazît Herêma Kurdistanê berev duîdareyî bibet ew roj çû. Cemawer nahêlî carek din ew bîroke zîndû bibêtewe we gelê Kurdistanê çûye qonaxek dî. و ema em ve peyameka pir giring e. We cemawer ber yanî eva ew rojî me dîtî li ber rêya şanda girtiye dîsan cemawer bêdeng nabîtin ku rewş vê awayî berdewam bît. û ji aliyekî din ve hizb û aliyên siyasî jî yanî neşên bi taybetî ew çarleyen Yanî her dirêjiyê bi vê vê rewşê berdewam bin çimku guşara cemawerê we, guşara kadirên wan çimku van çarlehena jî yanî demekê dirêj nermiyeka zor nîşa da we boçûnên cida cida, pêşniyazên cida cida xistine ber leyenê beramber. Baş e. Kak Latîf yanî heta niha yanî beşek ji aliyên nav her çar aliyan hindek guman ser yeketiyê dibêjin yanî hêşta ditirsîn di saetên dawî de yeketî careke dî rewşê biguherîtin. Yanî ew nerîna ku dibêjît eger em îro negehiştîne yanî netîceyekê dawî, encamên dawî dê bonê raya giştî eşkere bikin. Bi taybetî ev axiftin Celal Cewher got. Yanî her wiha Mihemed Ehmed jî got eger em negeşin dê vegerîn parlemanê. Nerîna yeketî jî heman nêrîne digel her çar aliyan. Bi dîtina min eger boçûneka wasa hebît bi gumanî bît ew ew kesin yan tinê çarçûvê karê mîdyayî de dûr dûr in ji masderê biryardanê aliyên siyasî yan wirdbîn û hûrbîn nîne li helsangandin û ravekirina rewşa niha ya Herêma Kurdistanê. Eger ne eger ev roj serokên şanda peyama xwe ragihandibît li pêşa sê rojan Berêz Mela Bextiyar kesayetiyekê diyar û yanî baledestê Yeketiya Niştimanî desteya kargêriya belê Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê helwîstekê raşkewanetir ragihand. Yanî helwîstekê hîr û wird û raşkewane we ev pêşiya çend caran e we çend carên din jî Yeketî ragihandiye eger ev danûstane bigihene binbest Dirûşmê me yê serekî hilbijardina pêşwext e. Ev helwestekî gelek diyar e. Piştî vê we heval Mela Bextiyar ragihand eger dergehê danûstandinê hate dayexistin û hilbijardina pêşwext em daxwazê dikeyn dê me kandîdekê pês hebît. We diyar e dema bêjît me, me wekû Yeketî, wekû Bizitûneyê Goran, wekû Yekgirtûya Îslamî, wekû Komala Îslamî. Kewate ev e dilnayiyek e û ev e nihêniyeka hevalbendiyê ye yan hev hevbîriyê ye yan navbera wan çar layenan ku lêpirsayê destê kargerî bişêt û wî heqî bidete xwe bi navê çar layenan rabigeyînît. Yanî lewma ev e bersivekê jî bo wan berêzan ku dibêjin rengê gumanê ser helwîstê yeketê bî. Lê mesûliyeta emnî ya li ser şanê têketî mezintir e ser şanê layenên siyasî. Xwedê neket rewşek têk biçît yanî bazinekê yekcar berfirehê çend parêzgeha mesûliyeta serekî li ser şanê têketî ye. Çi li parêzgeha Silêmaniyê, parêzgeha Helebçe, parêzgeha Kerkûk, Navçê dabirawên Dûzxurmat û Serbist, parêzgeha Selahedîn, navçê dabirayên ser parêzgeha Diyala, Xaneqîn û Celewla û Se'diye û ew deverên din yên veqetiyayî, beşekê parêzgeha Hewlêr, Koya heta digihîte devera Balakayetî lewma we her wî demî Xwedê neket rewş têk biçîn mesela hêza Pêşmergê Kurdistanê xoşbextane niha Pêşmerge êk helwêste û êk peyam heye û êk senger daye lê eger rewş aloz bibît ev hemî dê karîgeriyeka nerênî û xirab kete ser layenê derûniya hêza Pêşmergê Kurdistanê jî ku diyar e dewrê êketî di nav hêza Pêşmergê Kurdistanê de jî lewma êketî bi nermî. Lê bi cidî teamulê digel vê rewşê diket. Bi nermî lê sorbûn ser dawakariyên rewayên xelkê Kurdistanê. Bi nermî lê cidî li ser wî projeyê hewbeşê çar layenên siyasî. Bi nermî lê cidî ye li ser wê çendê ku sazan bête kirin lê eger nehate kirin, Êketî jî peyama xwe ragihandiye we carek din bêguman gel wan çar layena dê peyama xwe we halwîstê xwe ragihînît. Baş e. Kak Letîf yanî beşek ji kadirên pêşketiyên partî behsa vê yekê dikin ku yeketî we her we her sê aliyên dî ya xwe dibêjin hûn her çar alî ketîne înadê digel partî. Ji ber vê partî jî rij de li ser helwêsta xwe. Bo çi hûn înadê digel partî dikin? Yanî bo çi înadê dikin di vî wextî de îla û bîla vê serokê herêmê bête guherîn? Bi dîtina min yanî xwe eger ev çar layene înadî ne em dibêjin ev çar layene înadî ne. Tu bêjî ev hemî cemawerê înadî bît. Bi dîtina min eger meselen kesekî yan perlamantareke, kadirekê hizbeka siyasî ye, mîdyakareke, hindek cara yanî hindek helwîsta ewe bikin bêjin eve ajawegêr in. Tu bêjî ev hemî cemawere, ev hemî mamosta ye, mamostayê zankoyê, mamostayê ayînî, mamostayê bineretî, mamosta we ev hemî fermanbere, ev hemî muesesatên yên damûdezgehên hikûmî ev hemî ajawegêr bin. We van çar layana gelek nermî nîşa da. Carê heta pêşiya çi midehekê jî pêşiya du sê heftiyan jî van çar layanan behsê kandîdê xwe jî nekiribû. Behsê hemarkirina yasaya Serokatiya Herêma Kurdistanê kiribû. Van çar layana gelek nermî nîşa dan. Bi dîtina min hindek kadirên partî ne aliziya bo partî bi xwe jî dirust dikin. Yanî hinde bi atifî و hinde tesrîha diden و hinde hinde cara hêrişên tund diken و karîgeriyê dikene ser mixabin ser hindek wan fermanberên damûdezgehên emnî jî kar diken ku karîgeriya nerênî bikete ser em bînin eve du sê roj e yanî dewrê wan dewrekê baş nîne beramber wan mamosta wan fermanberên ku daxwaza mûçeyê xwe diken yanî bi dîtina min heq e Ew kadirên partî bi şêweyekê peyama xwe bigihînin û bizanin qonaxa danûstandinê pêwîstî bi çi cure bi çi cure peyamekê heye û bi çi cure halwêstekê heye çû ev rojî ku em em danûstandinan de hene nabî tund û tîjî beramber mîdyakara bêne kirin nabî tund û tîjî beramber ba mamosta û wan fermanbera bête kirin ku du mange du mehe yan sê mehe mûçeyê xwe wernegirtiye ku daxwaza mafê xwe diket. Nabî tundûtîjiya beramber wan kesa bikin ku eger helwîstekê cida jî hebîtin. Baş e kak Letîf. Yek ji endamên serkirdayetiya partî behsa vê yekê dike ku Yeketî û Goran her di niha de bangeşeya hilbijarinê dikin. Ewa vê gavê hey û tê kirin bangeşeya hilbijarina pêşwext e. Boçî boçî bangeşa hilbijardinê ye? Van Êketî û Goran û we du layenên din projeyekê hewbeş heye. We ew proje hewbeş projeyek bû li ji layê Lîjna Yasayî ya Perlemanê Kurdistanê ve hatibû amadekirin û ev ca xandin bû hatibû kirin we dawî hatibû Pesendkirin we eve helgirê bîr û boçûn û daxwaziyên van çarleyane we nûnerên wan çarleyane bû li Perlemanê Kurdistanê. Ev çarleyane piştgiriyê li projê xwe dikin we tu wê bawerê dane ku sîstemê yanî hêvîdar im zor ca ev behsa tête kirin ewe ewe kadirêt partî ne meselê çir bikin bo şexsekê. Ew xedrê heta ew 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 boçûnên wan hinde behsê kesa dikin we dikin ku li xelkê dijî rexna kesatiyên partî bigirîtin. Behsê sîstemê tête kirin û ev çar layane geştine wê qenatê ev sîstema bo vê qonaxa Herêma Kurdistanê guncaw nîne dibînîn roj bo rojê rewşa Herêma Kurdistanê di barê peywendiya berev dewrûber di barê hukimranî de di barê îdarî de di barê xizmetguzarî de Meşiya serkeftina pêwîst dest xwe ve bînîtin, pê daxwazî dikin ku şêwazê hukimraniyê bête guherîn. Ev şêwazê hukimraniyê tenê bo layenekê nîne. Bo tenê wan kes bo layenekî nîne ku nûnerê we postekî wergirî, belku bo hemî layenên siyasî ye ku bişên postên îdarî werbigirin nek bo layenekî diyarîkirî. Baş kak Letîf. Her ew endamê serkirdayetiya partî dibêjît ku Goran bi alîkariya beşek ji bal yaxud balekî yeketî vî tiştî diketin. Yanî mebesta wî ez bawer im balê destroyiştûyê nav yeketî ye. Di niha de Yeketî bi hemî ciyawaziyên xwe yanî bi yek nêrîn digel her çar aliyan de ye? Bi dîtina min ew ew destewaje destewajeyekî guncaw nîne dema dibêjin balê dest roştû we we behs bikin ku balek dij bît. Yanî pê 2013 ew heval Kosret Resûl bû bi fermî ragihan we me kombînek hebû jî wê rojê ku encûmenê navendî li Hewlêr re paytext dema ragihandî destûr divêt vegerîte nav perlemanî û bête hemarkirin. Yanî yanî eva êkem êkem serkirdê yeketî ew bûwe we heta niha jî çi serkirdekê yeketî dijî vî projeyê nîne ku behsê hemwarkirina yasaya Serokatiya Herêma Kurdistanê bête kirin. Hemî wekû qiyada yeketî we kadirêt yeketî we organêt yeketî piştgîriya vî projeyê dikin. Lê renge li pal vê rewşê hindek kes hebin bixwazin, hindek heval hebin bixwazin wekû palpiştiyek bo derbasbûna herêmê dewrekê dewrekê şexsî jî hebît. Lê ev ew mana nîne ku ew kes, ew serkirde, ew kadir dijî projeyê Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê bî. Êketî beramber vê vê rewşê, vê qeyranê wekû êk tîm, Wek kar diket yan wek wek tîm bîr diket. Lewma Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê yanî derkeft van rûdawên hatina DAIŞ'a we çi hêzeka sengîn e li Herêma Kurdistanê li berê de jî me çend cara digot senga Êketî ne tenê 18 kursî ne niha jî derkeft senga Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ne ne 18 kursî ne we ewe Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ye helgirê Xwedan biryara xwe ya serbexwe ye û Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ye. Niha piştgîriya daxwaziyên rewayên xelkê Kurdistanê diket û ew Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê ye. Me dît hel destpêka DAIŞ heta niha ew sinûrê desthilata wê lê zêde bi hostekê jî DAIŞ nehatîne pêş û temamiya deverên Kurdistaniyên dabira li Herêma Kurdistanê hatîne rizgarkirin we mixabin be pêçewanewa çend desthilata Yeketî li Bexda kêm bûye, peywendiyên Herêm û Bexda aloztir bûyne, berjewendiyên Herêmê yan mafê Herêmê li Bexda lawaztir bûye heta gihişte wê ku mûçe we bûdceya Herêma Kurdistanê hate birîn. Çend desthilata Yeketî kêmtir kiriye, eger bêjin kêmtir kiriye, hinde rewşa Herêma Kurdistanê aloztir bûye. Lewma we çend desthilata Yeketî zêde bibît, berjewendiyên xelkê Kurdistanê baştir têne parastin. Hêvîdarî li dahatû de desthilata Yeketî zêdetir bibît, da berjewendiyên xelkê Kurdistanê çi li beran çarçûvê Bexda bît yan çarçûvê parçê diyên Kurdistanê bin yan çarçûvê ser astê nîvdewletî bît, berjewendiyên xelkê Kurdistanê baştir bihêne parastin. Baş e kak Letîf. Mela Bextiyar berî çend rojan ragihand ku dê her çar aliyan kandîdekê bihêz hebîtin eger hilbijartinên pêşwext bêne kirin dê kandîdekê bihêz hebît bo serokatiya herêm bibûre. Bo serokatiya herêmê û her wiha dê hewlên cidî jî den ku yanî bi ser bikevîtin. Heta niha diyar e ew kandîd ji her çar aliyan dê ji kîş alî bît? Ewe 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 rexna li Partî Demokratî Kurdistan bû. Gelek cara radigihandin we kandîd nîne, hûn neşên kandîdekê diyar bikin, hûn rê nakevin we kandîdek hebîtin. Van çar leyana jî nedixwast bigihîte wê rewşê. Lê yani destnîşankirina Kak Mela Bextiyar wekî dibêjîtin kandîdekê bêhêz dê hebîtin yani diyar e kes jî hatiye destnîşankirin. Ne bi dîtina min eger hatibîte destnîşankirin jî çarçûvê kesayetiyên balayên wan çar layane de bî heta niha bi fermî nehatiye ragihandin lê ez yani piştrast im ew kandîd dihête destnîşankirin çunku dema hilbijardina pêşwext bête kirin bêguman nabît yani Evan layena şer ser wê çendê ye we kandîdê xwe nebîtin. Ev layenet rij bin ser wê çendê ku şêwazê hikûmraniyê gorankarî bi ser de bête kirin lê kandîdê xwe nebîtin. Ev çar layena ma midehekî dûr û dirêj e bawerek de cemarê xwe li dawiyê ew bawer nehête bicihînan. Lewma ez bawer im dê kandîdê xwe hebît و dê rikeberiyeka demokratiyaneya medeniyaneya serdemiyane hête kirin bo wê hilbijardinê. Belê Letîf Nêrweyî peyvdarê Civata Navendiya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê gelek spas bo.